و رفورمên demokratik bûnê yên 10 salên dawî di nav xwe de dehewînê bi navê şoreşa bêdeng Kurdî hate çapkirin. Di demên dawî de li welatê me gelek gavên erênî tê navetin. Ji van gavan yek jî pirtûka bi navê şoreşa bêdeng e. Pirtûk ji aliyê Serokvezîriyê ve ji bo vegotina reformên demokratîk bûnê hat amadekirin û paşê jî bi Kurdî hat weşandin. Pirtûka ku ji alî Serokvezîrî ve hatibû amadekirin bi navê şoreşa bêdeng Kurdî hat veşandin. Bi vî awayî çavkaniyek din jî ji aliyê dewletê weke Kurdî hat çapkirin. Wergera Pirtûkê Mehmet Öztunç kir û derheqê mijarê de hêstên xwe wa anî ziman. Di 10 salên davîn de AK Parti li ser pirsgirêka Kurd gavên wek reform pêkanîn. Min xast him ew deng bigîje gelê Kurd him jî li ser zimanê wan bigîje wan. Şoreşa bêdeng bi panêla ku paytext Enqerê hat li darxistin ve hat parvekirin. Pirtûka ku di pêşgotina wî de nirxandinê Serokvezî Recep Tayyip Erdoğan jî cih digir îro li paytê Enqereyê jî ragiştî rahat parvekirin. Pirtûk ji bo ku jêra gelek kesan ve bêfehm kirin bi zaravaya kurmancî hat nivîsandin. Me ser zimanê kurmancî zaravayê kurmancî pêkanî him li aliyê gelê Kurd ji aliyê gelê Kurd qadeke mezin ev zarava tê bikaranîn him jî di warê wergerê da ji bo me hêsantî çêkir ez sabêjim. Gelek verastkirinê nû jî di pirtûkê de cihê xwe girtin. Zimanê kurmancî da hûn jî baştir zanin heke dabûl ve tune be em nikarin bêjin o zimanê Tirkî o ew heke em evê bi ve binivîsin yek ve binivîsin ew dibe bû em dixwazin bêjin o heke dabûl ve nayê bikaranîn em ê çawa o bikarbînin pirsgirêk hebû arasî me înisiyatîfek girt Q W X me bikaranî. Nirxandinên Serokvezî Recep Tayyip Erdoğan jî di pêşgotina Pirtûkê de weke Kurdî hat nivîsandin. Belê nûçegiyanê me Nasîb Çelîk jî nasandina şoreşa bêdeng tel wê derê ev xeber ji bo me